Belê temaşevanên hêja bêhtir rawestandin li ser vê babetê li Stidya Arkê me mêvandariya berêz Elî Îbrahîm endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Berêz tu bi xêr hatî Stidya Arkê. Te li gel min li vê raportê guhdarî kir. Destpêkê de xwendina te ji şerê ku li Efrînê çêbûye çi ye? Zor spas, dem baş. Ev operasyona li ser Efrînê em dikarin bêjin di bingehiya xwe de şerekî li dijî Kurdan e ji halekî de û şerekî li dijî PKK'ê ji alê dîn de. Heger yanî di kûraniya wê de heger mirovek bixwaze behs bike şerê hîro li Efrînê dibe şerekî li dijî li dijî hemî xelkên Efrînê ji sivîla de bigire heya digî çekdarên PYD'ê. Lê hema mebesta Tirkan ji şerê li Efrînê Gelek mebest jî hene. Yek di bin dirişmê şerê tîrorê de a rastiya ke ya di diyan şerê proja netewiyê ya kurdî ye ku di zihniyeta tirkan de ku kerîdorê kurdî Baş e lê kê ev hecet da Tirkiyê da ku pê êrîş bike li ser Efrînê? Heger yanî heger tu li halekî temaşe bikî, heger tu li halekî temaşe bikî a PYD ew tiştana xistine dest Tirkiyê ku Tirkiye êrîşî ser Efrînê bike û ser deverê dîn jî bike. Lê di kûraniya zihniyeta tirkî de ne eva ye. Kuraniya zihniyeta Tirkî de li dijî projeyê Kurdî ye û li dijî kerîdorê Kurdî ye yê ku digihê ser ava ava sar. Ew projeyî zihniyeta Tirkî ya ku dewletekî Kurdî ku heger li Efrîqyê jî çêbibe li dijî wê dibê em vê jî ji bîr nekin. Zihniyeta Tirkî ya li dijî projeyê Kurdî ye. Dibê di vir de jî em ji bîr nekin çawa Tirk li referandomê de li dijî proja ya dewletbûna Kurdistana Başûr bûn jî Tirk li her her bi vî rengî bûn li dijî projeya Kurdî ye. Lê PYD Çi ezmûn ji bo yî Tirka xwe çêkiriye ku Tirk derbasî nav Efrînê bibin, nav deverê dî bibin? Rastiya ke PYD'ê ezmûn ji bo wan xweş kiriye ku derbasî nav Efrînê bibin. Baş e, lê eger em bên ser wê raporta me hin şirovekarên siyasî jî dibêjin Efrîn bû qurbaniya nakokiyên di navbera Qendîl û Enqerayê de. Ta çi radeyê tu vê yekê piştrast ke yan jî nerîna te wek nerîna van şirovekaran e? Di zanî dîsa ku pirsyar dubare dibe. Ez dibêjim nakokiyên Qendîlê û Enqerê rast e. Ştek ji rastî tê de heye. Lê hema tu li kûraniya siyaseta tirkan bigerî, tu bixwazî tu li wê vegerî, ez dibêjim ne tenê va ye. Ne tenê va ye. Rast e şerekî dûr û dirêj neqeba Qendîlê û neqeba Enqera de heye erê. Lê ev ku di vedigerê tiştekî dîn jî ku qebûl nakin tirk li ser sînorê wan tiştekî dîfaktokî kurdî hebe yanî. Çi PYD be çi xeyrî PYD be yanî vedigerê vî tiştî jî yanî tirkan bi sedcaran gotiye em naxwazin tecrîba başûrê Kurdistanê tekrar bibe li ser sînorê me dîfaktoyekî kurdî çêbibe li wê deverê jî yanî. Lê gava em nêrînekî tek nêrîn binêrin yanî gava em şaşiyên PYD'ê bîne ziman, gava em tiştên wan bîne ziman erê ezmûn ji bo tirka xweş kirine. Lê gelo tirk tenê va tişta tenê di operasyona wan de tiştên ku hecet girtine êrîşî ser Efrînê dikin ya deverê dîn dikin? Ez baweriya min de na. Ez dibêjim tirk li dijî projeya kurdî ne û li dijî kerîdorê kurdî ne yê ku bigihê ava sar. Belê. Belê kî sûdmend e ji şerê ku li Efrînê niha tê rûdan? Rejîm ji bi astê yekê rejîm sûdmend e ji ji vê şerê li Efrînê dibê. Di di astê dîdiyan de jî ew komên yên bi tundrew ê ku bi ser opozîsyonê de ne ew ne sûdmend in ji vê. Ji ber ku axa Efrînê yanî axekî şaxawî ye, cografyakî misaed e ku komên tundrew ew komana di wê de re de cî xwe bigirin bi alîkariya Tirkan dibê pêgehekî bihêz ji komên çekdar yê opozîsyon bi ser opozîsyona li Sûriyê de Ji yên ku niha şerê li ser Efrînê dest pê kirine. Baş e sûdmendiya rejîmê ji şerê Efrînê çi ye? Rejîm li vê dawiyê ku heger mirovekî yanî guhê xwe bida ew tiştên ku rejîmê digotin, daxuyaniyên ku rejîmê digotin, digotin PYD dibê ew deverên kurdî yê ku bi dest wan dane radestî destê me bike, bi xweşî yan bi nexweşî yan bi şer. Hîro yanî bi wekalet Tirkiye dixwaze Efrînê radestî rejîmê bike yanî. Lê baş e mamoste. Lê PYD ji rejîmê xwest ku careke din were Efrînê bixe di bin kontrola xwe de rejîm ew yek red kir. Ez eya belê ez bawer im ku PYD jê xwestiye û heta niha jî mufawadatê wan guftugo li ser Efrînê dibe çawa ku rejîm dikanibe hîmayeta Efrînê bike. Lê hema rejîm gelek şert û mercên xwe dîn li ber PYD'ê hene ku heya dikanibe tiştekî bike. Lê şerê li ser Efrînê kûrtir e ji vê, xultir e ji vê. Yanî Tirkan bi îtîfaqiyakî bi Rûsya re ev şera kiriye ya di diyan bi. Bi dewekî wekû dibêjin bi dewekî kesk yanî bi globekî kesk ji Amerîkanan de jî ev şera dest pê dest pê bûye ji ber ku PYD ya Qesedê helîfên stratejî yê Amerîka û hevpeymaniya navdewletî bûn li wê deverê. Heger razîbûnekî Amerîkanan li ser vî şerî tune ba Baş e çi dihêle ku Rûs û Tirk li Efrînê bigihên hev û bigihên rêkeftinekê ji bo ku Tirkiye derbasî Efrînê bibe? Her wiha Çi dihêle ku Amerîka razî bibe ser vê yekê? Pirs di vê de ye. Yê beşê yekê ji pirsiyarê Rûs çawa razî bûn? Rûs piştî ku Qesedê ya YPK'ê bîtir nêzîkî Amerîkanan bûn, ev di berjewendiya ew ê dê di berjewendiya Rûsan de ku yanî dost nexwe nî peyda bike li menatiq nifûsiyên xwe ku Efrîn jî dikeve yek ji menatiq nifûsiyê ê Rûsiyan ne Amerîkiyan. Ya didiyan ew tiştên ku Amerîka çawa razî bûye, Amerîka dixwaze dostên xwe yê dîrokî Tirkî jî razî bike di vî şerî de. Çawa PYD'ê razî dike, dixwaze Tirka jî razî bike beramber PYD'ê. Gava razîbûna xwe li ser Efrînê da, wê çiqê razîbûnek bû ji Tirkiyê re. Yanî Tirkiye dewleta didiyan di Helfên NATO de ye, Qaîda Încirlîk li wir e. Yanî Amerîka xas bi bi îzdîwaciyakê li vir, yanî balansekê di eleqatê xwe yê PYD'ê û Tirka de çêkir baweriya me de. Baş e hûn wekû çi PDKSê bi yan ENKSê rola we çi bû di vî şerî ji bo alîkariya xelkên sivîl li Efrînê we çi kiriye? Ev vedigere rêxistina PDKSê ya Encûmena Nîştimanî ya Kurdî li Efrînê yanî ku ew tiştên ber destê wan e alîkar bûn bi bi xelkê re. Lê ez bîtir li derveyî Efrînê dimînim. Ev pirsyara ji kesên hevalên ê ku li hundir Efrînê de dimînin heta na Mebesta min gelek kes jî banga yekrêziya nav mala Kurdî dikin. Hûn ta çi radeyê ji bo yekê amede ne jî û ji bo berevaniyê di ber Efrînê de hûn ta çi radeyê amede ne we hêzek leşkerî bi hêz heye. Heger tu berevaniya Efrînê gava dibînî ziman dibê tu yanî di zemînê Efrînê û dibê tu zagona Efrîn tê de tu bipirsî. Yanî tu heta ev leşkerên ê ku bi ser Encûmena Nîştimanî ya Kurdî de ne leşkerên roj ku derbasî Efrînê bibin gelo tu bipirsî ev na di ku re wê derbas bibine wê çawa biçin wê çawa bigine Efrînê. Ez dibêjim ew zemîna ne ne amade ye wekî ku ji Kobanî re amade bû ku pêşmergên li vê derê derbasî nav Kobanî bûn ku biçine Efrînê. Heger Wê ew zemîn kengî amade bibe mamoste? Rojavayê Kurdistanê hemî di metirsiyê de ye. Gava ez behsa zemîn dikim, ez behsa ser erdê dikim. Ez dibêjim ew ser erdê ku heta tu digî Efrînê ji ku ji Minbijê de heya tu bigî Efrînê bin destê kê de ye? Bin destê ew komên çekdar ê bi ser Tirkan de ne. Gelo wê evna bêlînin ku Leşkerên roj derbas bibin ji Kobanê derbasî Efrînê bibin, ez dibêjim ştekî hetmî ye na. Wê Tirk bihêlin ku di erdê Tirka re derbasî nav Efrînê bibin na. Yanî li vir tenê tiştekî tenê dibînî ez dibêjim ew jî ne li ber destê Kurdan e û ne li ber destê Başûrê Kurdistanê jî ku tu înzalekî cewî çêbikî pêşmergê roj bi înzal cewî daxînî ev jî tişta jî yanî gelekî çetin e ji bo îmkaniyat û tiştên dest Kurdan de. Baş e gelek rexne li helwesta Encûmenê hate kirin derbarî mana wê di nava Îtîlafê de, di nava Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê piştî ku daxuyaniyek derxist û tê de piştevaniya vê êrîşa Tirkiyê ser Efrînê kir. Hûn çawa bersiva van rexneyan didin? Gava tu temaşeyî meşhedê yanî meşhedê Îtîlafa Wetanî ya xwe Sewra wel Muarada Sûrî bikî ne tenê pêkhatiye ji pêkhateyekî ya ji hêzekî siyasî ya ji grûpekî. Gelek hêzên cawaz Di nav vê di vê de ne. Çawa tu berevaniyê ji ber PYD ve dikî, Kurd gişkî niha dibêjin Efrîn, bi carekê din jî vedigerine ser PYD, berevaniya PYD dikin, ewna jî di nav opozisyonê de hene ku berevaniya komên xwe yê tundrew çi olî bin çi çi netewî bin ewna jî berevaniyê ji ber we bikin. Lê kitla kurdî di hundir îtîlafê de nerazîbûna xwe da xuyakirin. Beramber wê daxuyaniya ya ku opozîsyonê dayî bi şeklekî fermî daxuyanî da ku no em nerazî ne li ser vê tiştî û ez dibêjim tiştekî gelekî baş bû. Baş e mamoste ez dixwazim tu li gel min bimîne. Em ê biçin Tirkiyê jî li gel Osman Mislim Serokê Nûneratiya Tirkiyê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê. Berêz dema te baş be. Pirsa min ji te re ew e hûn jî li Tirkiyê dimînin we tu liv û tevger kiriye ji bo rewşa sivîlan û parastina wan li Efrînê? Mamoste. Şerek îro li Efrînê çêdibe, Efrîn dorpêçkirî ye. Çi îmkanê me hebe ku em karin bi vî wacibî xwe rakin. Hinekî gelekî zehmet e, derfet tê de zeîf e yanî. Û wek kek Elî gotiye zimanê kurdî li wê derê ye. Eger ku xwe rabe ew jî zehmet e vî demê de yanî. Baş e mamoste bibore dengê te ne gelekî zelal e, kêşeyek di deng de heye eger ew kêşe çareser bû ez ê careke din vegerim aliyê te lê niha mamoste Elî pirsa min ew e pêşeroja Efrîn wê çi be? Pêşeroja Efrînê yanî di tiştekî Wê wisa bimîne yan jî wê Tirk derbasî nava Efrînê bibin, wê rejîm biçe Efrînê radest bike yan jî wê YPG bimîne li Efrînê? Di baweriya min de wekû Tirk yanî ez dibêjim wê şerê Efrînê dûr û dirêj bê. Ne wekû ku Tirk datînin wê şerekî 20 rojana ya 10 rojana wê temam bibine jî. Ema merkeza Efrînê, navenda Efrînê bajar wekû bajar Ne di baweriya min de wê di dest operasyona Tirkî keve ye ku radibe. Du îhtîmal hene, yek radestî rejîmê bibe, rejîm têkeve bi îtîfaqekî Tirkî-Rûsî ya di diya jî ku şerekî dûr û dirêj bimîne li wê derê. Yanî îra heta niha ez wê di wê bawerî de me yanî Xistina bajarê Efrînê wekû merkez ez nabînim di siyaseta navdewletî de wê Efrînê bixînin radestî ew komên bi ser Tirkiya de wê bi destê wan xînin. Yanî mebesta te derengxistin yan jî berdewamiya şer û pevçûnan ji bo demek dirêj ne girêdayî bi hêza li ser erdê yan jî hêzên ku şer dikin lê tenê li gorî rêkeftinên siyasî yên navdewletî ye. Belê, ez dibêjim yanî merkez girêdaye bi rêkeftinekî navdewletî de ku merkez radestî rejîmê bibe an radestî va komên ê ku bi ser Tirkiyê de ne, komên çekdar ê bi ser Tirkiyê de ne ku bibe. Heya niha ez di wê bawerê de me ku îtîfaq li ser vî tiştî çênebûye ku ev leşkerên bi ser Tirkiyê de û komên çekdar bi ser Tirkiyê de derbasî bi temamî xaka Efrînê û derdorê Efrînê kontrol bikin û û hikûmdariyakê li wê derê deynin. Ez ne di wê bawerê de me. Ez dibêjim merkez di biryara navdewletî de ya jî di biryara navherêmî de heta niha temam nebûye. Belê, gelekî spas ji bo amadebûna te li Stûdya Arkê û ji bo şirove û nerînên te. Berêz Elî Brahîm, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye zor spas.